denge gel, denge azadiye ye. Jinavendan uçan radyoya denge gelden başkodarin heja iru çare termehe 2025 inili Brüksel'e saat yazdı lamede duazde emen uçan navarujede peşkeş bikendem de mazadiye reyber apoye. Meclisa Civanan ve Rojava Açtı Ucvaka Demokratik Bicive Meclisa Civanan ya Dem Parti civine koyende çarçuya pevajuya Açtı Ucvaka Demokratik dedi domine. Sibeji ve Rahaye Komxabatek vereli darxıstan. Endama mesajının Civan Dem Partiye Rahaye Berivan Kocaoğlu ev tuşkutun. Emdi Komxabatan de Bangare Berapo pevajuya çareseri ve dibejin. Civan elme bu politika enşere teybet ve kitiryak ufuhu şere rubrune. Ev perskirek ciddiye u be teybet demeşandın. Jibu veji em civanan şiardikin u dibêjin riya parastina ji şerê teybet û qirêj rêxistin bûne. Endama meclisa ciwanana Dem Partiya Rihayê Seyid Ahmed Şahin jî got ji bo komxebatê amadekariyên me dewam dike em dixwazin hemû gelê me hevalên ciwan û jinan di komxebatê de bibînin. Li Parka Azadiya Qamışloyê ji bo azadiya fîzîkî rêbera çalakiyê hatı darxistin. Di çalakiyê de girseya gel beşdar bû. Di çalakiyê de bi dihan şênî nûnerên ji saziyên sivîl û leşkerî amade bûn. Di çalakiyê de hevserokê tevgera Mezopotamya çandû hunerê demokratîk Xalîl Tehlo axivî û got banga rêbera ponê têne ji bo PKK'ya Kurdê tevayî PKK'yên civaka demokratîk û aştiyane di nava xwe de dihewîne. Di çalakiyê de komên muzîkê beşdar bûn. Gelek hunerên di çalakiyê de hatine pêşkêşkirin bi joş û keyfxweşî pêşwazî kirin. HDK û Dem Partî hevdîdînên xwe bi bawerî û oliyên cuda re di domîne hevberdevka HDK Meral Danış Beştaş têkildarên mijarê Balkişan Servan Xalan ji bo em girîngiya çareserî ve bêjin em dixebitin. Ji bo em pêştarazan bişkînin em dixebitin. Beştaş bilevkir ku ew li İzmirê bi gelê roman re hatine gel hev û ev tiştanê ziman. Aliyên herî zêde cuda tên dîtin romanın tevî welatiyên Tirkiyeyê ne ji mafê fedayî ne ji mafê feyde nagirin. Li Egeyê bi sed hezaran Kurd dijîn. Em sedema hatina wan ya vir çareseriya vê pirsgirêkê wê çi bîne nîqaş kirin. Meral Danış Beştaş dawiya xaftina xwe de dibêje gelek pirsgirêkên bên çareser kirin hene. Ji bo wê jî divê civak rolê bilîze. Em bi perspektîfeke ku divê civak divê mijarê de bibe hêza çareseriyê tevdîgerin. Ji bo havakira civaka demokratîk piştgiriya civakê divê hebe. Wê ev pêvajû bi serkeftin encam bibe. Em bi vê bawerî û hêviyê de dixebitin. Girtiyê nexweş güneş rûxmeyê gelek nexweşiyên wê heye nayê tahliye kirin. Rewşa girtiyên nexweş her roj girantir dibe. Yek ji van girtiyên nexweş Burhan Güneş 44 saliyê ku li girtika Tîpasê Antalyayê tê ragirtin. Li gorî agahiyên ku me ji malbatê Güneş bi dest xistiye di stûyê Güneş de sisê û di piştê wî de du fitsixene. Her wiha ji ber nexweşiyên wî yên weke gastrit, reflü û ya roviyan her tim zikê Güneş dine pixe û değişe. Güneş ji ber nexweşiya vitiligo dengan nabihîse. Her wiha nöbetên hipoglisemi derbas dike û ji ber nexweşiyê her tim serhişê xwe diçe. Birayê Burhan Güneş Şemdîn Güneş diyar kir ku birayê wî ji ber nexweşiyên madeyê gelek zayıf bûye û ev yek dibe sedema êşan. Güneş destşan kir ku behna birayê wî diçike û tedaviyên wî tên astenkirin û got rûxme pêvajiyê tu guhertinek di rewşa girtîgehan de çêne bûye. Tene bi têkoşîna civakî ve têkildarî rewşa girtiyan dê gav werin avêtin.
Zeynep Durgut gut geflimete xwarin ji ber ku me rastî raxis pêşçavan nûçegena Ajansa Mezopotamya ma Zeynep Durgut ji sedema ku li Şirnexê çeteyên fuhuşê eşkere kir malbata Kenan Tatar gef lê xwar. Rojnavan Zeynep Durgut derbarê mijarê de ji Ajansa Nefere Axivê got malbata Kenan Tatar di dosya fuhuşê de cih digire. Ji ber ku hatine eşkere kirin gef li min xwariye. Durgut diyar kir ku ew şagirtê Apê Musa û gurbeteliyan e û wiha devam kir. Rojnavanî ji bo me parastina heqîqetê ye meşa li ser riya şehîdên medya azad e. Ji ber ku rastiyê ditirsin yan gefan li rojnamavaran dixwin yan ji wan binçav dikin û digirin. Eger hûn rojnamavan bin li vî welatî her kêlî dikare tiştek were serê we. Rojnamavan Zeynep Durgut di dawiyê de wiha dibêje. Li welatên ku azadiya çepemeniyê tune be demokrasî nîne. Ji ber ku rojnamavanî mekanîzmeke kontrolê ye desthilatdar û hêzên otorîter ji wan acizin. Rojnavanî qada têkoşînê ye. Eger rojnavan rastiyan eşkere nekin civak di tariyê de bimîne. Li Londonê ji bo grêva birçîbûnê çalakî hatine darxistin. Grêva birçîbûnekê ji aliyê Komela Dîkderê platforma dengegirtiyan TSP Yektiya Jinên Sosyalîst Young Suturk ve hatiye destpêkirin devam dikin. Nûnere Meclisa Gelê Kurd ya Londonê jî bi daxuyaneke piştgirî da çalakiyê got em li cem sekna bi rûmet ya girtiyên şoreşkerin. Desthilatdarî dixwaze ku bi girtîgehên tîpên SY û berxwedana sosyalîstan bişkîne. Lê ew xwe diqapînin û wê nikaribin îradeya ketkaran bişkîne. Piştî daxuyanî aktivîstên çalakiyê belevok belav kirin. Li İzmirê 107 kes sevkî adliyê hatin kirin. Şaredarê bajarê mezina İzmirê yê berê Tunç Soyer jî di nav de 107 kesên di çarçoya lêpirsîna nelêrîtiyê de hatin miçavkirin li emniyetê îfade dan û îfade temam bû. Lêpirsîn ji hêla serdozyerê Komarya İzmirê ve hatiye destpêkirin û kesên miçavkirî piştî îfadeyê sevkî adliyê hatin kirin. Li bajarokê Çarxurnê jineke bi navê Here dawî li jiyana xwe anî. Xizmên wê dibêjin wê dawî li jiyana xwe aniye. Li gor agayan Here zewiciye û cenazeyê wê birin tipa adlî. Berdevke polîsê Ranyayê Şoreş İsmaîl jî Ajansa Rojnivîsê Axivî got mixabin kuştina jinan li Başûrê Kurdistanê zêde bûye. Divê desthilatdarî tedbîrê bigire civak jî li dijî kuştina jinan derbikeve. Li hesandinê rapora çetenînê lêlêgerîna li madenê dewam dike. Li zozana hesandinê ya girêdayî navçeya Amed Pasurê hevpara bazirganiya derve û madenkariya ya Kulpê 17 salin li madenê digere. Serokê Komîsyona Hukûqa Bajar ya Baroya Amedê Parêzer Ahmet İnan got par me girî kiribû. Dadgehê biryar da ku eger di nava 5 salan de kar neyê destpêkirin raporê hatiye standin derbastar nîne. Lê hevpar ji alî desthilatdariyê ve têne parastin û nivîsek cudastand û gotin pardon me biryareke bi şaştî girtiye di nava 5 salan de dest bi kar kiriye û rapora çetê derbastar e. Em dizanin ku biryar bi zexta desthilatdarî hatiye dayîn û hevparê jî careke din dest bi kar kiriye. Parêzer Ahmet İnan wiha bi dawî dike. Me weke Baroya Amedê cardin doz vekir û doz jî li dadgeha îdareyê ya duyemîn dewam dike. Em dizanin ku rapora çetê tune lê karê madenê tê meşandin. Divê dadgeh bilez biryara rawestandina karê hevpar bide. Belê gotan je me nûçeyên saet 11 pêşkêş kirin ana xatirê we de baş.